Dîsa behsa dîlgirtiyan dikin bîner neca ku îro malbat, heval û dostên wan bi kêfxweşiyeke mezin ew pêşwazî kirin. Ev şervanên xwe yên ku di destê hikûmeta demkî de bûn. Dayikên dîlgirtiyan di dema pêşwazîkirinê ji televîzyona me Ronahî TV re axivîn û gotin, Ev hikûmeta demkî bi girtina zarokên wan xwestin ku wan bişkînin, lê ew dibêjin tu kes nikare vîna gelê Kurd qels û lewaz bike. Di heman demê de piştrast dikin ku heta yek dîlgirtî di zindanan de be ew ê rûnenên û li pey doza zarokê xwe bin. Û aqbêla dilgiya be û gi derkevin bi zarokê xwe gên, bi hevjînê xwe gên, bi dê û bavê xwe gên û gelekî em kêfxweş in aqbêla li giya be û şav ferhê wan em bibînin û kes nikane îradê miletî Kurd bişkêne, îşellah serkeftin a miletî Kurd e û ti cara nikan mûralê me bişkênin û bijî Kurd û Kurdistan û bijî Serok Apo. Çavê xwe vekin. Wellehî em natirsin. Em natirsin. Em Kurd çavvekirî ne. Em çavvekirî ne. Fikra wan de bi siyasetî, bi xayînîtî ev ev zarokê me giş girtin. Bele sûc û bele sebeb. Ka çi sebebî yanî? Yanî ê bera binerin. Binerin Kurd cêhatî ne. Kurd çavê wan vekirî ne. Kurd çavê wan vekirî ne. Dij yanî her dewletê îro ro me firotin. Bes nikarin bi me. Nikarin bi me û em ê çavê wan derxin û em ê zarokên xwe bînin û ê zarokên me bên ne bi kefa em ê zarokên me bên ne bi kefa. Û înşallah çi yesîrê hebin û çi girtiyê hebin înşallah bi xêr û xweşî wê li ehlê xwe vegerin û kêf û xweşî têkev dilê ehlê wan têkev dilê me û ser xêrê bi Rebbî hezar carî ser xêrê.